Berti berti kurban berti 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 hayran berti Kuma malê kumêl min ra birtî Xema dilê xwe ra dilkê xwe gir Heta pîrokê ji dest min gir Bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Ava bîra germa kelî ava bîra germa kelî li ser peya bû Hezret Elî ez çûm dest lingê wî kalî got dilê we ma dinya walî bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Çaxa xêr, êvara baş, nîvanên delal, temaşevanên hêja. Piştî demeke dirêj em dîsa li mala we nîvan nî. Wek hûn jî dizanin Kurdê Anatoliya Navîn festîvalek bi pêşengî pêşengiyê pêkanê festîvalak tê li darxistin, festîvalak li Danîmarka tê darxistin. Me xwest em îro li ser vê festîvalê deng kinî, me bana hunermendê xwe pir bi qîmet kir. Berî wê ez bêm îro dew di duyê gulanê roja dayîkan e. Ez sêri da dayîka min çû ser dilovaniya xwe, çû ser rehma Xwedê. Serî da dayîka xwe û hemî dayîkên kedkar roja wan pîroz dikim, destê wan maç dikim. Ye bûn dayîk, nebûn dayîk, ye di dilê xwe de dayîk, ez roja wan jî pîroz dikim. Wek min gotî bi pêşengiya Pêkanê festîvalek tê li darxistin li 25 Gulanê li Danîmarka bajarê Îso. Hêvîdar im ez doxir dibîme. Ji bo wê jî me got em hîna hinek li ser vê mijare kesek teve festîvalê bin hunermendê me bi qîmet me hîro kirine nîvan. Ez sêr de bîm bernameyê me parva kin. Ya di jî li ser YouTubeê bibin endam, bibin abone. Ji ber ku me dengî me bigihîje her kesekî, her kes bikane bibe endamê pêkanê, pêkanê nas bike û werin vê festîvalê. Nîvanê me pir pir qîmetê hene, hinek teknîk problemê wan jî hene. Tülay Koç, Figen, Hozan Figen, Hozan Piço û Genco Reşwan hîro nîvanê me ne. Hêvîdar im wana problemê xwe teknîk ê çareser bikin ê warin. Wek hûn jî dizanin me dubare kir Pekan yekemîn festîvalek çêdike. Em nîvanê xwe hûn li ser ekrana rê jî ji kerema xwe re dikanî nîvanê me hûn li ser ekrana yek gehiştinê yekanî niwarin. Hozan Figen. Em baş, êvar baş, te re Hozan û Piço, ji hûn bi xêr hatin, hemû ser çava hatin. Dem baş, spas. Mamosta Xêr. Piço, tu çawa yî, baş î? Walla baş im û jî baş im vak bernama we pîroz be. Gelek Cara spas. yekemîn em têne. Bi xêr hatin, ser çava Ez jî hatin. ez jî dilxweş bûm. İnşallah a serkeve. Va festivala jî dest dest ez bêjim dewziyê îlanê. Roja dayikan e, min ji dayika xwe wenda kiriye. Vera hemû dayika re ez pîroz dikim, destê wan paş dikim, ev karker in, ev cotkar in, ev hebûna me ne, hebûna hemû her tişkê me ne. Ez vera destê wan e giya baş dikim, ez pîroz dikim. Gelek spas. Hozan Figen tu ji bi xêr hatî ser çava hatin hêvîdarê tu jî başî. Spas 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 ji bo te û ji bo weşana Pekanê. Ez jî rojê dayika li dayika xwe û li dayikên şehîdên Kurdistanê û li hemî dayikên şervanên azadiyê hezar carî pîroz dikim. Gerçekten jî dayik wek ez tim jî dibêm dayik ax e, dayik berxwedan e, dayik jiyan e. Yanî manê dayika li cem me Kurda wexteke hîn hîn pir pir giran e. Hemî stranê me jî, hemî gotinê me jî li ser dayikan e û dayik rûniya çavê me ne. Gelek spas Herebî. Ez dixwazim bipirsim ku yanê Pekan bi pêşengiya Pekane niha hûn festîvalekê li dar dixin li Danimarka bajarê Îso. Heval eger kî tamam adresa nivîsand. Gelek spas rê jî. We armanca we bi vê festîvalê çi ye? Hûn dixwazin bi ku bigen yani çima we va festîvala çêkir? Yani niha aslında bê armanca vê festîvalê çi ye? Armancê xe gelek in. Armanc gerçekten jî yani mirov dikare pir tişta bê. Niha em li vê dönemê ya jî li vê wextê Em di qirkirina çend û hunerê re derbas dibin. Çima ez wisa dibême? Him li dawetê me, him di nav gel de, him di nav malê de, him em bênî di nav civakê de çend û hunera me kevnar, çend û hunera me ku em me 6 sal e parêstiye, di nav va 20 salê dawiye de wek berfê dihele. Armanca vê festîvalê çi ye? Armanca vê festîvalê Ya yekemîn em çanda hunera xê dîrokî bi em bênî generasyona nû naskirin bidin. Ya din gelê me însanê me ki berê mesela yê ti çaxê me re va çanda hunera dîne ema yê ji me şiva nedîne. Însanê ki wê rojê werin festîvalê bila xe li gundê xwe hîs bikin, xe li ba Kal û pîrê xwe hîs bikin, xwe bi stranê xwe hîs bikin. Hevalê xê ki em bînî zû wek nedinî tu riyê vê festîvalê de bibînin. Konek li festîvalê vebibin jî eynen e xizmetê vê çanda hunerê dike. Çima ez wisa dibême? Hem mesela zarokê yan bênî di jêr 10 salî re lîstikê dê û bavê me nizanin. Wextê dê û bavê me biçûk bûn bi çi lîstikê dilîstin? Em bênî konê dinî ku cil û berga em vedikin ê ankiyê me dapîrê me çi cil li xwe dikirin wê dönemê. Ê konê ku em pirtûka vedikin em bênî işte nivîskarê me, rewşenbîrê me em bênî dîroka Kurdî ya jî dîroka Anatolê Navîn çawa dişopînin. Muzîkvanê me ki teve festîvalê bin, hunermendê me ki teve festîvalê bin, stranêk ji dayikê me de manî, stranê nû, stranê kevn, diyalekta me Anatoliya Navîn çawa bînin pêş. Yanî te li em bênî di nav civakekê de ya jî di nav şahiyekê de te çi qas çand û hunera xwe anî ziman wî qas jî bandor li ser gel dike. Yanî armanca herî mezin em bênî 2000 kes warne ya jî 4000 kes warne. Ji wa 4000 kesna ciwanên nû bi vê festîvale bandor li ser bibe kî çand û hunera xwe dîsa bişopîn. Çima ciwanekî me yê 20 salî li Ewropa jiyan dike bira stranê me kevn bê ya jî ma çima newê yanê ma bê ê ma çima Ma nas ciwanekî bike me tabii ki. tam ma nas bike. Yanî armanca vê festîvalê gerçekten jî bi rastî rastî ku gel him gel hevdu nas bike him jî ev çand û hunera me ki niha di nav gel de. Hinek hatî wendakirinê dîsa were holê. Mesela niha însan bi çûk bû çi jiyan kir ew li ser dime ya jî bi bandorê wê de jiyana xê pêş ve dimeşîne. Mesela carna ez ji xwe re dibêm îşte bîranîna min yanî hatirake min heye îşte kalê min ji min re va filan çîrok digot ya jî kalkiyê min din ji min re filan stran digot îşte ew strana bi min xweş hat min nuha dibê me. Ema va festîvala jî Eynî her wisa bandoreke li ser generasyona me nû çêbike kî generasyona me nû jî mezin bû çanda hunerê xwe xatir bike, bîne bîra xwe. Gerçekten jî yanî amadekarîke pir pir muazzam, pir pir xurt dimeşe. Yanî komite her roj, her saetê çawa vê festîvale hîn baş em derbas kinî ya jî îşte ji yaliyê teknîkî de, ji yaliyê sosyal de, ji yaliyê reklamê de, ji yaliyê tevlêbûnê de xebateke pir pir muazzam tê meşandinê. Çunkî gerçekten jî eger va festîvala ya helbet bike armancê xwe yanî çi bibe armanca festîvalê armancê xwe bi hezaran e. Bi hezaran e. Ji her riyalêkî de derfeteke pir pir mezin e kî însanên niha mesela vê bername temaşe dikin werin tev li vê em bînî tev li vê şahiyê bibin kî te dî belkê zarokê me dîsa ciwanê me nedîne İşte kal û dayikê me çawa nanê sêle lê tê xistin ya jî çawa işte lîstik dilîstin ya jî dîsa her wisa Em ê wan wa tiştana digen ez şorê te bibirim niha di vir de. Em ê warnî amadekarî we çi hazir kirî em ê warnî pirsa duyemîn de bipirsinî. Em warnî mamoste mamoste Hozan Piço bi rastî ez jî cara yekemîn min nas kir. Min nas dikir li ser sosyal medya stranê wî min guhdar dikirin hez dikir lê yek bû yek me hîro du ro yani ji bo bername me hevdi nas kir bi rastî ez pir kêfxweş bûm bi nasîna wî 50 sal in xizmeta zimanê kurdî dike 50 sal in zima xizmeta çand û hunera kurdî dike ji bo vê bi rastî ez pîroz dikim her bijî mamoste başekî we heta hîro wanî Îro me jî ala wî kirî destxe em jî berdewam dikinî. Ew tiştekî pir pir bi qîmet e, pir pir pîroz e ji bo min. Ez kêfxweş im îro tu li nîvanê me yî jî. Ez jî dixwazim ji te bipirsim bi va festîvalana yanê Kurdê Anatoliya Navîn çi ye çi fêde bigirin jî? Mesela em ê cara yekemîn pêkanê festîvalka veng çêdikê. Tê dixwazin dibê em va tiştêk Me bere jiyan kirî em niha ji generasyona ecer re bîlnî ya nû re bîlnî. Yani sence çi fayda xwe bibe ya bibe ne nebe çi çi bandor li ser Welle me me berdam kir fayda xwe bibe eger şixul bû. Me bi dostî me bi dil û ciger me xwe day her tişkê fayde bibe. Yani dike di mala xwe keve mala xwe nas bike dike gelî xwe nas bike. Yani hîro hatin festivalê minek hatine nav malbata xwe. Minek hatine dewleta xwe me bûne xwedan dewlet. Yani ey festival tiştikî weng e, tişkî pîrozban e, tişkî Yani yek warne festivalê ma bizanin ku hatine welatê xwe. Er hatiye welatê xwe dikin bibêjin em jî hene. Belê dike bibêje ez jî heme. Ema pir kurdê me zarokê xelk vê derê di naberê ma ne. Yani kujan kulturê terine têne ew jî nizanine. Em hatin ê doğru bibînin cem me. Cem me em em pêşkeş in em ke pêşkeşiya gel bikine. Em pêşeng in rast e. Belê yani pişt tiştê pir girangî li ser milê me em kin bê berdewam kine. İnşallah em ê serkevin. Ez bawer im festivala a bi deng bû. Carek yanê va cara yekemîn li Danîmark dest pê dikine. Em dixwazin wela yanê Kurdê me Anatoliyê li ku derê ne em salê ca her her dewletkê vê çêkin. Em ê weng jî qezanc bikin em ê serkevin. Eger tu bi zimanê xwe reviya, tu li hewina xwe, tinebûna xwe reviya, tu jê teva. Tu jê bihelî, tu jê wan dabî, rast e. Mamoste de cara yekemîn e va festîvala çêdibe, yanê tiştekî dîrokî gorê min. Di wê dîrokê de te jî cih girt. Yani festîvala yekemîn da ew çi hîsiyat te çi hîs kir yanî? Yani min got va ez bi xwe me, ez dikim bi vê serkevime. Ez gelî xeva şiva werin cem me ev çend sal in me jî ev din nediye. Yani hêzên min pir bûn, ez dilxweş bûm. Ez pir pê kêfxweş bûm. Va ji bo gelê me tiştekî pîroz e. Ez jî yanî bangaziya min jî kirin yanî zatîn bangaziya min nekir jî min dika were vê derê. Merê bi vê serkeve. Merê serbilind bûye, merê bi morel bûye, merê bi coş bûye. Rast e. Yanî Kurd ba nekî em nerin vayê Kurdê Anatoliyê. Eger te zimanê xwe te her tiştekî xwe wenda kir, Tu girêdaniya xe nebû welle tu ja wenda bû. Tu ji wenda bû tu cardîn tu cardîn ray jî nabe. Tu jî nav sîstemê de bihelî Erê yani va va tiştkî pirî pîroz bûne ez pir kêfxweş bûm. Tabî vay jî şixulê we ye ez jî spas dikim ji we re. Gelek spas em jî spas dikin. Tiştêk dest me derketî em alîkariyê bikin. Yani em alîkariyê xe dikin. Ez dibim tu ji dil û can da alîkarî zatin. Belê. Bi salan e zatin tu alîkarî bi zimanê kurmancî te te dikir mesela çi zanim zemanî wera di gazîno de stran digotin, bi tirkî stran digotin, kaset CD derdixistin. Millet yani berjewendî xwe difikirî ema we ye ye mîna te gotin ez xizmeta zimanî xwe kim, xizmeta çanda xwe kim We dev ji stranê kurdî bernada ez bo min tiştekî Eger evel eval ez ji xwe de bas kim ez baweriya te bû. Te got ez ji xwe de bas kim ez xwe bînim ziman ez xwe bînim yê tu ya pir tiştî serkeve. Yani her tiştekî wenge va festivalê jî ro wenge. Her kes ser milê wana çi hatiye dike ser alîkariyê wê bike. Ez çing dibêjim, hineka bi min qerf dikirin digot vana tirkî nizanin digot mana wê kurdî duyene. Psîkolojîk morala te bozmiş kir zane. Erê. Walla min berdewam kir ez serîş ketim gelê min jî li min hez kir gelê ji pir hez girtim. Însanê ku were tirkî sekî min bixwaze fedî dikir. Yani min li sûretê wî dindirî îdo bû. Bi dilkî ya kanî eceba ez bibêm nebêm. Ez tirkî vî bixwazim nexwazim. Bi tişt yani bi tiştekî xey weng çêkirû. Min digot yani tirkî di programa min de tune. Her bijî mamosta. Yani em ki em em ki bi xel xel girbûn hema sewa para sewa wê kî kî zimana xebîr kiriye kî bi erebî lê dixiye kî bi tirkî lê dixiye. Yani bi xe kurd hema jiyanêk dide gel jî bi tirkî diye gel. Eva ne hunermend e. Rast e. Ez bona vê ez bangaziya gelê Kurdê Anatoliya Navîn hemû Kurda çar parça ba wî piştgiriyê bi me din. Cara yek emîn e em hîn bi coş, bi qedir, bi qîmet. Axti cara du emîn gotin Festivala Kurda Anatoliya Navîn he bo her kesik zarokê xe, jinê xe, pîrê xe birên werin. Yani tu bi xejil Danîmarkî der cîran mesela çi reaksiyonê dikine demek dibên Festîvala Kurd Anatoliya Navîn? Na reaksiyon tune wele dibêjin Yani rind tê xweş tê dibêne tiştekî baş e. Na pê xweş dibe yani du yani minê Kurdê Qoynî jî dikin tiştekî bikine yani festîvala xwe navberê xwe de çêkine. Ev yani werin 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 cem ev. Dikin werin cem ev cara yekemîn e werin cem ev. Kurdê Anatoliya Navîn. Erê Kurdê Anatoliya Navîn em jî pir bela bûne mesela li Quliyê, li Cihanbêliyê, li Qirşehiriyê em jî pir bela bûne. Erê. Yani cara yekemîn e PKK'nê me diniye cem ev. Spa. Her bijî rast e. Yani armanca PKK'nê yek jî ew e ku Kurdê Anatoliya Navîn yek bela bûnî eşîret mesela gê mine hevdine lê yekî li Qirşehirê Yekî li Kayseriyê, yekî li Çorumê. Yani mesela dixwaze vana wina cem hevdi. Em vana hevdi nas bikin. Nêzîkbûnekî di navbera van de çêke. Me xwest îro nîvanê me yek ji Enqere be, Qonyê be, Kayserî be, Çorumê be ji her alîkî de me xwest nîvan hebin. Lê esîk me gandî biqes heval me tope ser hev kirin. Yani heta dereng em newtin van derana me nezanî me nezanî Kurdê me li Quliyê ne. Rast e. Yani gotinê mamoste gotinê mamoste ez tevlê tu bim gerçekten jî va civînê va civînê akanî me dinye cem ev. Yani em vê rast em vê rast yani em vê rastiyê xe jî her dem bênî em çiqas bînî ziman jî belkî têre jî nake ama rastiyeke me heye Wê rastiyê me jî wê em bênî îşte hereketa ku em diparêzin ya jî îdeolojiya ku baweriya me pê heye em Kurdên li her dinyayê anîn arekê. Em Kurdê Anatoliya Navîn jî her wisa mesela hetanî 20 sala di ber vê min jî netizanî Kurd li bala hene. Wala min netizanî yanî. Ê min netizanî Kurd li ekê hene tu bê li Çorumê hene. Min digot Elewî ne yanî ne Kurd in. Elewî dostê me ne. Ê gotinê mamoste. Rêxistinê te ne û tu nizane. Ê tabii. Bû wê jî yanî ez pir tev li gotinê mamoste dibim. Em gerek pêşengtî vî gelî wek hunermend jî wek endamê em bênî PKNê jî ya jî endamê komîtê festîvalê jî em eger pêşengtî ke bi reng bi reng bikin. Çunkî em ê mecbûr mîrasekê ji generasyonên nû re cî bilînî. Belê. Nîvanê me din jî hatin nizam rê jî tu ji kerema xwe re dikanî nîvanê me din amade ne. Eger nehatibin em bi mamoste ha Ozan bi xêr hatî dengê min tê? Genco dengê min tê? Min dengê xwe girtiye. Min dengê xwe girtiye. Dengê min tê no? Belê belê dengê te. Genco te çima dengê xwe girtiye? Wala nizam min xêr mo dengê min nere wî deng dikine. Xêr selamet çir dikin hûn rindin. Sağ ol rindî. Tu çir dikî tu jî rindî. Çok şükür çax tevî iş güç işte. Terin terî. Em ê Genco merhaba tu bi xêr a. Merhaba Ozan. Çer ki turinde? Valla rind tu jî rind e. Tuli çorabe doyi. Geç arabe. Ozan Genco tu bi xêr hatî. Fazla devam dike doğal bir sohbet. Selamet. Erê. Ev tiştî baş e. Selamet. Genco tu bi xêr hatî. Wala spas rojê tê dayike ji pîroz be li dayikê te li hevalê te. Acî sax bin. Ez jî roja doyka pîroz dikim ek ewe jî ek lama sêr dikin jî kî ye xerê. Gelek spas. Li hemû cihanê dayik pîroz in. Dayik serbilind in. Nav Genco re berdewam kinî hevalno. Em sira niha bidinî Genco. Ez jî dixwazim Genco Rewşan xetengê bide naskirin. Em gê nas dikinî gelek kes jî nas dike. Ji ber ku Genco Qirşehîrê de hunermendekî tenê yek ez dizanim nizam hene min nebîstî belkî jî. Tu pêşengiyê hunera Qirşehîrê dikiye gorê nêrina min. Dervayî te hunermend hene tune ne nizam tu yekemîn î. Ew tiştekî pir pîroz e ji bo min. Tu yanê kar xebatê xwe bi kurdî dikî, muzîka xwe bi kurdî dikî. Ji bo wê jî karekî bi qîmet e. Ez jî dixwazim hengê Genco Reşwan nas bikim. Kî yê, ji kî yê, çend sal in muzîkê re mujile, yanê kesên muzîkê li ser te bandor kirinî kî ne, hinek xwe bidî naskirin ji me re. Spas dikim. Ez kurmancê Qirşehîrê me. Gundî min jê re tayne gundî Terziyo. İşte ez jî nêzikê 25 Solinek müzikê dikime yani profesyonel olarak ez müzikê dikime. Lê nêzikê 20 sal bûn ez jî müzikê kurmancî min berê kolame Tirkî falan digotin. Xizmeta Tirke Tirkiyê dikir pir. Zamana Tirkî. Erê. Niha daha sola ber ve Kalkî min çû rehmetê ew dengbêjekî dengbêjekî pir mezin bû pir kilom dizanîn kilom digutin me ji got te da ser lê me temel negot kî ez jî çûk çûk ji bûm yanî me temel negot kî vaya va kilomnê pirê işte dîrokiyê xwe hene me va kilomne hey nî işte qayît bikinî. Ma ek jama şim va tên jî ak bikin. Ma gup serdine ma biparêzin. Me wan çiya nekir. Dede min çû rehmetê min got ya va ake bû bû ser min meselekî giring e. Min got ez va kilamna çi Va îşa bi min ket. Erê. Ez çûm min kilam ev kirin, berhev kirin. Min albûmek derxist. Navê albûmê jî Bîr bû. Bir yani hem Türkiye bir hem Türkiye yek anlamında bu içi yek jî bir bîraka kur yani kulama me tim dikevire içi bîrê min tokî ketime wê bîrê min kulaminin jê derxistin ma ek paşma de tên ma bizanin kî kurmancê qirşêrê jê hene kulama xê hene Ma ev jî yanî ak bikin bizanin çanda hunerê xwe. Bû ve ez jî niha deha salnek işte e kulame me testirê me terme dawet mawet etkinliği xwe de derdikev me işte veng mîram hevalê ve ve em ê ev de nas dikinî. Heqeten kurmancê qirşêrê bû hunere yani nav nav hev da e kulama mila bin bêncan Niye mînom însanî Konyê ne yanî pir pêş de neçûne. Yanî yekî negotiye ki ya ay ji va kilamna işte heynim qeyd kim işte albümekî çêkim bilmem çik. Tiştek van tune. E yekemîn ez im. Ek kilamek kurmancî tevên hene niye zêde ne jî. Yanî tu ser hev kî kurmancê qirşerê belkî pênc hev kurmanc ek Kurmancî testirin hene. Ama ek albüm çekirî tane ez im java jî ev kê dixwazime yanî hûnêk kurmancî kurmancê Qonyê tokî benî Em bênî kurmancê Anatoliya Navîn em bênî kurmancê Anatoliya Navîn Konya tane ne yê Anqarê jî hene yê Qeyserî hene yani belkî müzikjene wana kêm in Kêmin lê wek Konya ne e Konya e Konya to ki pêş doçina. Yani bu hünere bu hünere yani ev jî belki bu çi da te e insanî Konya bare da çûne Ewropê li Ewropê kulturê xwe ew der xwedî derketine bîr nekirine zimanî xwe xwedî derketine. Mesela ez terma Ewropê kurmancê me Konya Kurkê xwe va kurmancî dan dikire. Kurkê xê Tirkî nizanine Ya Almanca tu zanine, Kurmancî zanine, Fransızca tu zanine, Kurmancî tu zanine. Tiştek pir qîmet e van. Erê rast e. Yani yani Kurmancê Kurmancê Konya jî êk lema xwedî derene. Tamam. Em Ya bi pêşengî Kurmancê Konya em bînî Kurdê Anatoliya Navîn em ê hûn li cem hev di. Hozan Genco. Rast e qîmet e. Ez dixwazim ji te bipirsim dema ku tu daweta vê festîvala yekemîn kirin Wek min gotî Kurdê Anatoliya Navîn tek ne Konya ne Anqere ne. Qirşehirê heye, Yozgatê heye, Çorumê heye. Yani têkiliyê me wan jî hene. Lê hunermend nav wan de gelek kêm in. Em bînî kes tune yani me qe nas nekir ya jî me nebîst. Eger hene ez li vir bangewazî dikim Kurdê Yozgatê, yê Çorumê, yê Qeyserî hene xwe bigihînin pêkanê werin li ser bin sîwana pêkanê de em hevdî nas bikinî em yani em hevdî pêş xinî yani em wana jî nas bikinî ew jî belkî ew xeberê wan jî ji me tune be belkî belkî pêkanê nas jî nakin ema em dixwazin werin di bin sîwana pêkanê de em bigihêne hevdi em çanda xwe hunerê xwe zimanê xwe em ê bi vê riyê bikanî biparêzinî ji generasyona pişt me re em ancax veng bîlnî arşîva bi va programana ancax em xemayînde bîlnî va tiştana. Yani wek min gotî te çi hîs kir tu jî mesela ji Tirkiye de derkevî warî. Rêka dirêj de warî yani bi rastî em kêfxweş nî ji Yani spas dikim. Yani sosyal medya sosyal medya bi zimanekî pir quwetlî ye. Bo gel ûna ba hevdi gel hevdi nas bikin. Va zamanê ev kê korona, covid zamanê înge pir sosyal medya pêş de çû. Me înge. Diketinî ben îşte ev ko programa mirorama pir heval me nas kirin, pir tiştek rind bû. Êk hûn çê dikin niha çalakiya we we jî pir tiştek rind e. Min 20 xere çeng ser min etkiyê xwe bandora xwe bû. Ez pir kelecanî bûm. Û tiştekî pir pir qîmet e. Yanî êk bona min dikin jî pir tiştekî qîmet e. Ez nav welat de werime, Qirşehirê de werime. Însanî Qirşehirê jî pir bo wî ve keyfxweş bûn. İşte nasê min, merlixê min. Ez jî pir heyecan me, keyfxweş bûm. Kelecanî jê heye ser min. Lawir ber me hevale xewa em hevdi lavir bînî bûyî kulturê xe kulamna bînî wernî ba hevdi. Tiştek pir qîmet e. Va jî e yekemîn e yanî. Ê kes dizanim berê tiştek veng nebû. Yanî ew kê Na yekemîn e rast e. Kurmancê Kurmancê Rojhilat niha min goya Kurmancê Konyê bûyî Kurmancê Qirşehirê tokî pêş to çune Kurmancî Rojhilat jî bûyî me giyo bûyî Kurmancî Anatoliyê jî giyo jî avno jî pêş to çune bûyî çand û huner mesela Rojhilat havînê belkî hezar festîvelê vangê hene. Rast e. Mesela Merko avkek xeye mesela giyo giyo ki bu bu ser giyo festivalek çetikine alan kurulmuş da işte sanatçı yetene bu giyo ki. Mesela bu Yani mesela ne giyo işte. A parastina giyo giyoyi yani. Aynı, aynı. Ben tiştek pir kıymeti. Ez ek yönetici PKN işte Kî bikarin dike xere pir spas dikim bo vî çalakiyê. Spas xweş. Êkê bona min kirinî jî pir tiştek qîmet e pir memnûn bûm. Spas dikim. Pir kelecanî heye ser min yarê em ê klavir bernî ba hev de. Pir tiştekî qîmet e. Hunermendek te na dûre de nas dikirinî belkî jî hûne nêzîkî de yedin yek û yek hevdi bibînin nas bikin ew jî derfet ki baş e. Tayîn ê pira nediyê. Tiştek pir rind e. Yani Belê e, na mamoste piço tu dikanî qe me re xevekî? Erê. Yani em niha dixwazin tu ji me re strankê bî. Walla zer enstrüman ve bim ez ka ciplak var. Aka be Wala aka. enstrüman nêzîkî te ne here enstrüman ya hîn baş be. Gelek mermî çi? Ê tamam hetîn gene ma ji me re fîgen kilamkê bî. De qal qisê qal qisê No no de qurbanê gêro yo do menê jêl vateye dayê serê xewalê we şoro go bursê we Destê xewo destî me de tu li komê helo col ke tirsî Devre yadê gezo go teme Wez qeremiz kolino boyfono yadê xeme Gurê çolo ez bêgê xemê. Wina qusurên de reval pira dastinê keca wina ra misadê xe bixwazim ev bikin herin hestê me. E tamam tu here stüdyo ji me re kulama bê herhalde. Me ew guman dikir. Neyse tamam mamoste tu here. Em warnî fîgenê. Me got fîgen ji me re kulam erê ez ez ê kulamê bim ama ez dixwazim tengî din minekî behsê festîvalê bikim. Em hîn warin dîsa festîvalê. Ha baş e ya zînga stranê xwe bêj. Ê de kerem. Dest spas. Sibe rabim yar yar sibe zûye Ay tenê li destî daye berhemiye davistiye Em gay tenwa derde te giran çiye Gaçima ma tu nizanî va çila mere kotiye. Ê yar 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 gazele Bavete tu bi xaşi kir mezele De yar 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 gazele Bara barî xweşe xweşe Cigera min çima tişe Baran barî xweşe xweşe Cigera min çima tişe Xelke godilî çi baş e Li min li min li min li min Nabe nabe rinde nabe Sevdayê me li vî gundî nabe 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 rinde nabe Sevdayê me li vî gundî nabe Destî yare destî min kin Bila mala me tunebe Bila mala me tunebe Baran barî tabe tabe Ara min o te şeş gave Baran barî tabe tabe Ara min o te şeş gave Mi go illa ma rinde be Rinde xelke zor zefe Rinde xelke zor zefe Nabe nabe rinde nabe Sevdayê min li vî gundî nabe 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 rinde nabe Sevdayê me li vî gundî nabe Destî rende destî min kin Bila mala me tunebe Bila mala me tunebe Spas ez berê lêborînê xe ji Her bijî gelek spas deng dilê te sax be gelek xweş te got her hebî. Ama ez wek muzîsyen hinekî aciz bûm min siftê strana ku min xwestî ez bê min şaştî kir û ez lêborînê xwe ji temaşevanê Tiştek nabe me tişt ferq nekir. Ê we ferq nekir işte ez wek mijdanî min ferq kir. Tamam. Ozan Piço ez bawerim hîn di rê day em hinek bi Figen dîsa berdewam kinî Figen we çi amade kiriye millet wara li wê festîvale çi bibîne? Ma çima warina wê festîvalê? Yani wekî min di gotinê xwe pêşiyê de jî gotin miletê ware li wê dere çi bibîne? Miletê ware li wê dere berê her tiştekî yê hevdu bibînin, yê bi hev re veqiteke xweş yanî veqiteke pir pir baş tev derbas bikin. Me kon hazir kirine, kona xwarinê, kona cil û berga, kona pirtûga, kona zaroka û kona tenduristiyê hazir e. Tabî li ser sahneyê jî yanî em bînin tu wek kona de workshopêk çêbine yanî wek atolye li ser tenduristiyê êk çêbine. Dîsa hevalê me nivîskarê wan li wê derê pirtûkê xwe bin naskirin bidine. Dîsa hevalê me jin niha ketine em bênî xebateke wisa ki li wê dere nanî sêle lêxin işte Ew jî çandeke me kevne her her niha jî nan lêxistin dîsa jî zarok nas nakin. Yani ez vê bêm wextê ke em ê biçûk bûnî ez li gund min jiyan dikir ankê min digot em kuro nên lêxinî Hemî aîle li der dorê wî nanî kom dibû. Yekî wer digeran, yekî gok çedikirin, yekî pan dikir li veng nan veng hazir dikir dida ber jinkê li ber tandire. Nizam yekî çir dikir şeş heft jin li ba hev rûtiniştin ew roja bi wê nanlêxistine derbas dikirin û li ber wî nanlêxistinê jî Pir tişt hatin gotinê. Çîrok dihatin gotinê, stran dihatin gotinê. Li ba hev gotine hev henek dikirin, hevdu hîn baş nas dikirin. Yanî wek em bênî sosyal aktîvîtedek ji xwe re didîn. Tabî vaya ava ke avê dijî. Dibê amedekariya vê va tiştana dîsa heval niha Komîteyê festîvalê jî yek bi komîte re alîkar dikin jî wek tev hev wek kolektîzmeke wek kolektîfeke tev hev kar dikin planame çê dikin kê çir bike kê çend saeta daste ya kî çi be têkiliyê tev yek bi yek bi însanan re dibe li ser vê têkiliyê jî tu dîsa wê çanda hunera ku dapîrê me ji xwe re dikirinê sosyal aktîvîtê de tu wê sosyal aktîvîtê de bi generasyona nû naskirin didî. Belê, gelek spas. Ji bo wê jî yanê ji bo wê jî gerçekten tiştekî pir xweş e. Hunermendê me ki zaten tev li festîvalê bûn yek ji wan işte Hozan Piço ye û Cengo Reşwan e. Ceng heval biborîne wala nav jî min ji bîr kirine. Genco. Erê hevalê me Genco ez lêborînê xwe dixwazim. Û qas tişt pir hene ki însan behs bike ji bo festîvalê Car carna hinek tişt jî ji destê tîn diçin yani ez efû xwe dixwazim. Ez pir jî ji dengê te hez dikim yani neke ez te nizanim. Ya dijî ya dijî gerçekten dîsa li ser sahne hunermendê me ki dere sahne kevin em bênê Hozan Piço mesela hunermendekî me herî kevin e. Hunermendê me din di ser biletê de ya jî di ser afîşê de temaşevanên me hêja dîne yek tev li festîvalê bin. Ewna jî bi rengî xwe, bi dengî xwe tev li vê festîval. Însanê ku werin vê festîvalê bira xwe carna li gundî xwe hîs bikin. Xwe carna wek rewşenbîr hîs bikin. Xwe carna wek em bînî herin ji bo tenduristiyê hinek bîlgiya heynin. Xwe pêşeng bizanin, pêşeng. Erê, xwe pêşeng bizanin, eynen jî her bijî. Xwe pêşeng bizanin û xwe xwediyê Vê em bênî vê çalakiyê erê xwe xwediyê vê festîvale bizanin. Gerçekten jî bi vê avê yanî ez hêvî dikim hemî her kesek derdorê xwe re bi xwe gerçekten jî wê roje werin bibin tev li me bibin û bi me re vê roje tev hev jiyan bikin. Gelek spas ji bo gotinê te. Em ê li çar çava derê wê rokê çav dikinî kî warinî wê festîvalê bi coşeke mezin bi hev re li derê pîroz kinî. Min va ji bîr kir Çîdem lêborînê xwe dixwazim. Mesela ku ne zaroka jî heye ji bo zaroka hevala işte him wek min got tiştên modern hazir kirine him jî lîstkê berê bi zaroka re werine lîstandinê. Ev pir qîmet e. Lîstekê berê nizanim çi hebû. Trombolîn heye ji bo zaroka. Hevala program çê kirine. Yê li gor wê jî wê çand û hunerê kevn û pêşê û ê bi pêşkêşê ciwanê me yê zarokê me bikin. Gelek spas her hebin. Ji bo hevalek amadekariyê dikin jî em pir pir spas dikinî. Bi rastî jî barekî giran e ne qole yani festîvalek hazir kirin. Ji teknîkê de ji hunermende de bi rastî barekî giran e. Ez jî dibêm qîmetê vê royê bizanin der cîranê xwe nasê xwe yê li Ewropa dijîn li özellikle li Danîmarka dijîn xebere bidin warin vê festîvalê vê festîvalê ma zarokê we ji vê royê xweş nemên. Hevdi nas bikin, hez bikin, dîroka xwe bizanin, çanda xwe nas bikin. Tiştekî pir bi qîmet e. Ez va hevalekî amadekarî dikin rî jî pîroz dikim. Li ser navî pêkanê jî pir pir spas dikim. Em warnî genco, genco wan dabû nizam. Em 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 ne dûr vê tiştî ne zane, em nêzikî em nav îşî de ne. Belê, belê. Em baş dizanin, em her kesik karê xwe jî bikin, em her kesik şixulê xwe jî bikin, pêşkêşiyên wan jî bikin, gelî xwe re diyalogê jî qurmiş kin. Va ji boy me tiştekî pir baş e. Belê. Yanê va kem bandorgî nedin ser we. Spas. Her kesik dî xwe re tiştekî bike. Genco Reşwan. De wina kusurê nedir ke derkevin di vir de. Na çima derdikevî? Hevalê min çûn stûdyo qapat kirin ya got tu dereng hat. Na li vir daste tu çi nabe li vir li vir denkeyê din. Stûdyo çû. Em ê li vir berdewam kinî. Hîn karê me teva nebî wexta me hîn heye mamoste dermekeve. Em wanî genco me got ji me re stran te çi amade kiriye? Dixwazin ma Ya heval Çîdem. Bize hewês kin werin. Ya ez ji te re tiştek bêm. Va tiştekî ez nizanim ya ne edaletlî ye yoxsa tiştekî bo min rind e nizam. Ve hîro Ozan Figen Piço Seçilmiş ve onî me hevdu dî yanî vana dengnê pirê xortin zanî dengnê pirê xortin ez ê niha binî wana de bimem. Heqeten ez genco eval hunermend genco. Jî cuday mamosta war mebe yani tu jî temsiliyata Qirşehîrê dikî îro. Deng wek cümle bu tam xena her her dengê gorê xe xweş e. Genco ewala gerçekten ez te lêborînê xe dixwazim. Gava di min behsa festîvalê dikir min nikariya navê te bînim ser. Wama ez pir deng te hez dikim. İnsanekî pir pir başî. Ev jî navekî rind bû. Tu pir pir ciwanê tu pir pir ciwanê dengê te cuda ye. Gerçekten jî ez tim jî dibêm yani him tu şexsiyetê te de jî pir mutevazî min bi xwe jî program li vir çêkirî her em gazî te dikin tu amade yî te tu cara bi me re negotiye na ji bo wê jî ez spasiyê xwe dikim yani. Em niha genco em te guhdar kinî her her hunermendekî rengekî xwe heye wisa Aynen. Ez pir yora dengê vana me yani Ozan Figen biço seçilmiş dengê xê pirê rindin pirê xortin. Gundê hember gundê me ye qe tunebe sed mal heye. Gundê hember gundê me ye qe tunebe sed mal heye. Gundekî qîzbûk tê de tune ev gundê jî xerabe ye. Gundekî qîzbûk tê de tune ev gundê jî xerabe ye. Vay li min ê, vay li min ê, zeriya min çû pes xwedanê. Vay li min ê, vay li min ê, zeriya min çû pes xwedanê. Hat Tim zerê birevînim pêş ketiye zivistanê. Hatim zerê birevînim pêş ketiye zivistanê. Ez Dersimê ji vê datim me karê zeran yek jî kêm e. Ez Dersimê ji vê datim me Porê zeran yek jî kêm e. Halê Xwedê kes nizane wez nesîbe canê kim me. Karê Xwedê kes nizane wez nesîbe canê kim me. Vay li min ê, vay li min ê, zerya min çû pes xwe danê. Vay li min ê, vay li min ê, zerya min çû pes xwe danê. Hatim zerê birevînim pêş ketiye zivistanê. Hatim zerê birevînim pêş ketiye zivistanê. Her bijî, her bijî. Stranaka Dersimî bû ez bawerim. Deng û dilê te sax be. Her hebî. Heval no ez bangawazî dikim eger hûn dixwazin e werin va hunermendê bi qîmet li festîvalê guhdar bikin. Ewna wek nimûnê me be dan îro gotin ji me re. Eger hûn dixwazin e guhdar bikin ji bîr nekin werin li festîvalê hevala zindî bidin nêzîkî de nas bikin. Yani inga gerek tî de gerek inga tu du strana bi me gotin bidî ji bo ku gel hîn germ bibe û were festîvalê. Du stran gotin hevalê din heqê wan hîn e. Em niha wernê Hozan Piço bi rastî ez Hozan Piço ji bo keda heta niha xizmeta zimanê Kurdî kirî kamera xwe dikanî vekî mamoste. Ez de vekim ez erbê da jû min ez qet bavê min derkê dastim. Ê tamam o zaman. Îro nîvanka mî dijî hebû Tülay Koç. Bi rastî wê jî problemexe teknîkî derketine. Nikanî tevlê bibe. Me dixwast ji wê jî bipirsinî pirsên me bi qîmet jî hebûn lê nikarî tevlê bibe. Yani Tülay Koç eger heta paşî hîn wexta mê hete kanî dîsa were. Yani ez çi bêm em Fîgêne berdewam kinî dîsa. Kerem ke. Fîgên tu herhalde festîvalê dernakevî ser dikê bawerim. Yani Yani jinên hunermend gelek hendik in. Yani Tülay Koç ez bawerim ew jî nîvane li festîvalê de derkeve. Yani niha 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 gelek hendik in. Tu çi dixwazî bê bo jinên hendik yani ma jin derkevin ser dikê ma cesaret bikin ma werin yani jinê Kurdê Anatoliya Navîn jî gelek hendik in. Yani niha ez vebêm rast e ez hunermenda em bênî jinê Anatoliya Navîn im. Min bi stranê xwe jî herema me pir bi naskirin daye. Pir stranê yalê me jî min gotine. Ez jî wext qes mamoste ne ama ji 97 vir de ez li ber ekranê me ez stranê yaliyê me dibêm. Jiyaneke min e siyasî heye. Ez her kes îdeolojiyê min jî dizane ez çi em bînî ez çi diparêzim. Erê ama ez vebêm ez nakevim pay yani sonuçta ez bi xet rêverberiyê pekane da me. Navê min hebe jî nebe jî zaten ez xwedana festîvalê me ez bi xet nav komitê festîvalê de cî digirim. Ji bo wê jî yanê şaş e jî ku bê navê te tune çima ya jî tiştekî wisa bînim pêş min jî ya jî tiştê wisa telafuz bikin jî ne baş e. Ji bo Yenê me xwedana malê ye. Ha deqtekî. Ji bo wê ji bo wê ez xwedana malê me pêwîst nake navê me hebe jî tune be jî. Min pirsa min ne ew bû Fîgen. Pirsa min jinê Anatoliya Navîn Rast e ez nav strana de stranbêjê de gelek hendik. Yani aslında insan yani jin bu cesaret kin werin Erê niha stranê stranê ki hatinî gotinê li heremê me de ya jî li her çar parçeyê Kurdistanê pir stran bi devoka jinê hatine gotinê. Yani dayika gotiye, xwanga gotiye, meta gotiye, xaltiya gotiye stranê ki ez dibêm jî piraniyê xê bi devî dayika hatine gotinê ya jî bi devî jina hatine gotinê. Ji bo wê jî jinên ma Anatoliya Navîn jî. Çima em dibînî işte festîvala çanda hunerê ji bo ku em vê çanda hunerê bi însana teşwîk bikin, zaroka genca belkî jinê mezin jî teşwîk bikin kî ew jî strana bên ya jî ew jî tiştekî hunerî çekin. Ji bo wê jî yanî armanc bira yek jî va ye. Ya din jî jinên Anatoliya Navîn pir stran gotine. Pir stranê şînên gotine, stranê dila gotine, stranê li ser xerîbiyê gotine. Ti nav şînê me de, ti nav dawetê me de çand û hunerekê wisa heye jin dibên. Ama pêşvebûna ku jin bibin hunermend ya jî hunerên xwe pêşve bibin hinekî em li wî alî de kêmasî manî. Ew jî qismek. Pêşiya jina girtine herê. Erê, yanî em ê ji çandeke wisa tenê kî telakî porê jin were nimandinê ê jinê yanî li ser vê qetil dibe ya jî em ê ji çandeke wisa tenê kî tim bi jinan re gotine eyb e, bi jinan re gotine îşte jin nabin stranbêj ê hetanî em bînî neside heftê jin netiçûn medrese, netixwendin, keçik netikişandin mektewa ê va jî bandoreke xê heye. Yani. Çima mesela hunermendê li em bênê li yalî Kurdistanê nekevin mijare. Ji bo wê jî yanî ji vê wextê şiva ji 2000 şi mesela Tülay heye ez heme hinek hunermendê din ên jin jî hene. Mayat Bulutê heye. Yani yek cesur derdikevin ser dikê. Yek ez yani her sene wek din zêde kes tune. Hunerê da kêmasiya jinê pir e. Gelek e. Dem me pir e çunkî jinê me gerçekten cesareta xê ki dere dike kevin ya jî dere ser sahne kevin tune. Ê ez hêvî dikim ciwanêk ji me şiva hatinî hîn bi cesaret bin. Hîn vê çanda hunere pêşva bewin, vê çanda hunere bên bixwînin û bizanin, bi zanebûn bin. Ji bo wê jî yanî ez hêvî dikim, ez bawer dikim yê biwin jî. Hêvîdar im va festîvalna bibin sedama va tiştana gencê me, jine me, keçkê me hewîs bikin ye werin bên îşte em jî derkevin, em jî kilama bên. Vana dibin sedema tiştê weng jî. Ez werim mamoste Piço dîsa stranek tişte dixwazine. Strana Kamîl Lawo. Dibêne ma ji me re wê stranê herî baş mamoste gotiyê. Bi dengî te ez bawerim destpêkê hatiye gotin. Eger tu dixwazî amadeyî ji me re dikanî wê stranê bî. Walla ez damla amade me hema ez erebê de mese bikim se nekim ke bêm. Devê komele bese mene gule yeve Devê pismame bese mene gule yeve Devê xecete kesî mene tene yeve Pismame bese mene gule yeve Deve komel zedengê xewo bi derkeme Gezeriş berê fezê emaro bi xewerkeme Gezebim kemel xewo siwe rokene Kinco berên piyo rokin Deve komel bese mene gune yeve Deve xecete kesi mene tene yeve Pısmam bese mene gune yeve Deve komelo pê mesto divye germene Dedi riyo mene dediye bermene Deve komelo zemole xewo borekeme Geze sebot nebote ser syorekeme Geze bawam li ber qopyê kepeyoke Deve komel bo bornîne bo poyîzebe Deve pesmo me de. Dilê min zîzebe Deve komel bese min guneyebe Pesimo me bese min guneye Deve komel heta neve me berê têlê berê sultanê be Howar gindom çima xeter têr nedohêlê be Deve komel bese min guneye be Deve xercite kesî min tineye. Yani yine me me çi kêm got. Deng û dilê te sax be mamoste. Daxwaziya rê jî bû. Ez bawerim strana apê wî bî. Nere Spas dike ser navî wî. Va kilama li 74 974 apê xe ber kamyonê ket. Va jina xe ser bû. Dema ke zarok bûm va kilama li wê engê ma digo heta roja îro. Di pîra te de ma û te îro dîsa wanî roje ve. Tiştekî pir bi qîmet e yanî. Erê va kilama îşte hinek hevala ber kêl xe kir mal, kêl li wê kir mal. Va strana cara yekemîn e min xwe dixwend. Her bijî dengê dilê te sax be. Erê pir e kilam kilam malê me de pir in. Dûre wey tiji kilam ez bawerim. Erê erê te me dest xe kam bavê kijan cêvê kilam xwe derkeve. Her hebin gelek spas. Ê min jî min kurmancî hez dikir zana min hez dikir kurmancî bêm yanî. Baş e. Yani ez diçûm mekteba yekemîn ez diçûm mekteba yekemîn me me bi kurdî kilam digotin. Hinka digot we xweş e hinka jî diçû ez şikayet dikirim digot va bi kurdî deng dikê. Tabii. Walla wengê vir de ez min got ez kurd im ez ê bi kurdî bibêjim. Kî çi dibêje bira bibêje li min re. Yani te baweriya xe kir festival jê baş bibe, gel jê were cem ev, te rêxistinê xe jî mezin bike. Hema baweriya te dike li te hewa dike bê ez dikim di vê riyê de me çok. Belê dike sahîb derkeve. Yeter ki xe li çanda xe, zimanê xe, kültüra xe xwedî derkeve, hemû kese bi riya te de were. Aynen. Ke ez were stranek dîn bêm ke derkevim. Dermekeve mamoste ez banga wezî tê ji bo festîvalê Deve heta deve me terle yoriye logo bile senge Deve bole devreşem yore xekerne logo berheme senge Dedi beşem tevedin ke mısır Osman lo kerine rezenge Devane hane logo devreşonege Deve yormete doko pirke kutkeriye lo kerin çiyolenge Deve wale xest xola devreşe me pedalo peşiye logo çipek çomenge Devete do koxe beşe veze sewa derde yor ye xewon xoş me logo rom diomenge Deve devre yor me do kelogo xe qurbologo Devete do koxe veston diyalo ker ciyolenge Hende ile logo devreşinenge من قال له حج جاري المصطفى رولوغو لترخينه من قبر رابر دورش لوغو مبسينه دوی بودو. Koxe çilel bi çav serî logo xe bibînin. Dere ane ane logo dewre şonê. Deve devere yar me dayke logo xe qurbano go. Deve te dayka pîrke westan diye loke rinciyanê. Spas. Gelek spas mamoste dermekeve em ê hîn deha deqe me hene. Bangawazî xe festîvalê jî bike em ê li stûdyo tope ser hev bin em ê li wir deng dermekeve. Hevalê hêjan û delal ez bayn kurdê Anatoliya Navîn bira bi yek bûn a bi coş û bi xweş werin li hinda dengizê îso stran. Civînê me li wê derê ne, festivaleke mezin e, hunermendê me Kurdê Anatoliya Navîn hemû li wir in. Bangaziya min wana zarokê xwe û pîrê xwe û bûkê xwe gî destê hev de bigirên werin kem gî wek û min ra bira kem bi bi hev şa bibin. Gelek spas. Em arin Hozan Genco. Belê. Ez spas dikim ke di wira de. Mamoste li vir bime da dermekeve. Ê tamam. Hendik ma zaten hendik ma emek beraber derkevin. Ya. Em bi rastî silamê te têr nebûnî mamoste bi rastî Erê wele. bernameyekê tenê ji bo bo hunermenda hunermenda Anatoliya Navîn çêkinî. Bi rastî mîlet bîra te yê kiriye ez bawerim. Nizam tu li ser ekrana pir te nabînine belkî jî. Mîletî hez dike. Hin pirs jê têne dibêne çima hûn işte filan filan senetçî ji we dernexistine bana ve hunermandane jî nekirine. Yani va festîvala yekemîn e. Hîn festîvalek pêş pir hene. Wele herê eye pa pa hinek şeva dike bi qisa te bir hinek şeva dike li ser min re baz didin terin derin dî. Na na. Na pêşê me hîn festîvalê pir hene. Yani yek bi yek va hunermendê Kurdê Anatoliya Navîn yani bi salan e xizmeta zimanê Kurdî dikine em ê yek bi yek hûn ser yani hûn teva programê xwe bikinî teva festîvalê xwe bikinî ma kes yani dilî xwe nîle yani sirê tê gîştka Îro va hevalna ne sibê ekîpka din a were du sibê yeka din a were yani ew hevalna jî hevalê me ne hunermendê me ne. Işte te berdam nekir yedin di hunerê de baweriya te jî li te nawe. Yani gel dike gaziyê me bike yani gel dike yani pir stran di me de hene hîn hinek jî nehatine gotinê pir nehatine gotinê. Rast e rast e. Ama gune yani heyfe vana werin Minekî Gênco gotî di bîrê de me derxistine amede ne. Hema me negotiye. Mamosta em ê yani te bangewazî xeş gotin te kilame xeş gotin gelek spas teve programa me ji bûy yan li der mekeve li vir bimê em bi Genco re devam kinî hîn tehe deqe me hene. Yani ez dixwazim bangewazî te çine Genco Ozan Genco ez bêm. Tu çi dixwazî bî hevala ji te re peyamê şandine ji bo dibê Qirşehîr bi te serbilind e em bi te serbilind nî başekî tu jî derketî ji nav me bi rastî em jî bi te serbilind nî ji ber ku hunermendê Qirşehîrê jî gelek hendik in tu çi dixwazî bî bangewaziyê te çi ne ji bo gelê Anatoliya Navîn. Ya min serî da got, min got ji bo min tiştekî pir kelecaniyê, pirî heyecanli ye yanî ez pir memnûn keyfxweş bûm werime vir re. Ez jî ek taybetî Kurdên Anatoliyê Qirşehîrê, Anatoliya Navînî Qirşehîrê ez tayê me wana re e Ewropê temen ez bona giya dikime ma werin vir re em hevdê li vir bûyînî. Konyê, Yozgatê, Anqere ki der bûyî. Ma werin nêzikê deha panza hunermendî hene li wir. Êk werine cem hevdi, ba hevdi. Em êk hevdi bibînî, hevdi re deng kinî. Tiştek pir qîmet e. Va ê yekê min e bûyî ve ez jî gel re tayimekî me tene mînin li wir. Werin em bo hev dibîninî, destê hev kevinî, govendê xwe bikişînî, kulama xwe bênî. Em ê nonî sele em ê rûn tê bidin bixwîn inşallah. Doğru aydın jî. Ev de rûn rûn yonum rûn. Ara ara em ê bînî bînî. Kel xwarê hazir ke dike. Baş e yani. Kel qara kel qara uş çetkine. Ara ara em jî çetkin. Navaş ku da hatê nizam bi rastî. O veşê. Erê. Kel qara. Em şta jî strankê godar kinî genc. Hazir saze te jî li cem te. Kelam ka wisa xweş. Heval Çîdem. Heval Çîdem. Niha li welat de ji Qirşehirê de Îstanbulê de xortekî Qirşehirê Genco Reşvanî hatiye der rê ketiye hetanî Danimarkayê were. Ma çima gel ne? 1000 carî. Spas. Millet çawa ne? Me got riya te vekirî be 1000 carî. Yani 1000 kilometre derkeve were millet ne revş Ozan Revşan jî godar neke eybeke mezin e ji Kurdê Anatoliya navîn re. Aynı venge. Aynı venge. Ma werin. Em ê bona giyo dikinî. Werin, bê werin me nas bikin, em ji hev hez bikin em. Aynen öyle. Kerem kir. Berî malê mehram Mere meya dilê rezîl dipeyte serî te radmeya dîseley binar binar tu heramê Serî te radmeya dîseley binar binar Tu heramê Binar binar tu heramê li ber hecî yana gerî canê eşê mame gevşana wî binar binar tu heramê. Mere li mehlê xwe me pesîne me de dûxe Her çar peza hîn xweş nebîye şuna geza binar binar tu heramî. Hîn xweş nebîye şuna geza binar binar tu heramî. Binar binar tu heramî li ber hecî yana gerî canê eşê mamê gevşana wî binar binar tu heramî. Dengê dilê te sax be. Her bijî dengê dilê te sax be her hebî ew strana Deng û dilê te xweş be. Deng û dilê te sax be Genco. Ez Genco dixwazim bipirsim Spas, Ozan Kurdê Fidan. Anatoliya Navîn mesela hunermendîk tu bandor kirî heye mesela Ozan Piço 50 sal in nav hunere dayê Kürt Remzî bi sala xizmeta zimanê Kurdî kir mesela wana çi bandor li ser te kir? Niha em ê çûk bûnî işte malê me kasetê hebûn li kasete ez jî ew kê pir tu zanim e kasete Şivan Perwer hebûn xêr wî jî ew kê hebûn konsere mezrapotan mezobotan bû çi bû Eyşe Şan. Vana kulam tu gotin. Aye tê bîrê min paşe paşe ew kî min ew 20 Serbilend Qenet pir ba me gudar dikirin. Qase teviyê pir ba me bû. Ez Kürt Remzî min nav tu zanî ama Kürt Remzî jemberek yekî ji welatî ew kê yanî Kurdistanî. Rojhilatê Wederneyê min pir guh neda ser ama min Serbilend Qenet pir guh da ser. Yani Wî jî işte Serbilend Qenet Ari toki popüler bû etkiyo xev ser min pir bû Serbilend Qenet. Du wana de jî işte Koma Xelîkan Hergîn Xelîkan ew nata tine gundê me dawet maweta me gul te da ser. Vana tabi popüler bûn. Mesela Hozan Pîço, Hozan Figen min wana işte 15 sal nek ez jî wana dizanim. Ev ji bo çi ye yani kemosi popülerite tiştekî ev ke yani tu ser ekrana de tewî millet te dizane. İ min jî bene yani ez jî mesela müzisyenekî neyê ew kim binî dama müzik kabiliyetiya min ne tiştekî ew ke ama popülerite te pir tune insan te nas neke yoksa ew ne yani popüler rindin işte ew kin ama Hinek pir hinek pir şaşe nakin popülizme dest xwe dixin. Aynen ciwan ez taram. Ew bu tiştekî bang e. Bu ve işte kurmanca Yani gelek hunermend jî strane Ozan Piço mesela pê popüler bûne, pê hatine nasîn. Ama navî ew li pişt ma ji ber ku wek te gotî popülîzm yani ew li ser ekrana zêde tên ya jî niha bere bere ne wek niha bû. Niha her kes meşhur e, her kes popüler e, her kes TikTok e de her kesek popülerite ke xwe heye. Ama bingeh ez bêm ye wek Hozan Piço, Hozan Kürt Remzî yani pir kes bi saya wan de popüler bûne, nanê wan xwarin em bînî. Lê ew li pişt mane ama em qedir qîmeta wan dizanin. Başek ew hene her hebin ji we re. Ez gotinê tê dawî jî heynim genco em giran giran bernama xwe Ez jî dawî. Ez jî vî mahê 25 vî mahê werime Danimarkayê ez jî bîna welat tînime bira. Ma gelî me ji werin ma cem me bin ez dixwazim ma her kes top bin lewir hevdi nas bikinî hevdi ra deng kinî. Tiştek pir qîmet e boy bûy min. Her kes ro sirafê xet şîne. Em ê benda her kes. Kurmanc Anatolê navîn em hemû giyo çav dikin lewir. Kî hexere? Belê, ev kî dawî gotine te jî heye. Yani ez jî vebêm bi navî komitê festîvalê ez her kesekî, her kurdekî ya jî her însanekê dibê ez çanda hunerekê wê roje bibînim, jiyan bikim. Ez davete festîvalê dikim. Ez dibêm kî gerçekten jî nîvanê me pir pir rûmetê henin. Hevala pir ked daye. Gerek vê kedî jî hembênî tevlêbûn bibe. Yek berpirsiyar bizanin niha li me temaşe dikin werin teve vê festîvalê bin û vê festîvalê em tev hev xurt bikinî, çanda hunera xwe li hev parve bikinî û hîn mezin bikinî. Ji bo wê jî ez dibêm gerçekten jî ez hêvî dikim mesela alanê ke me festîvalê em lê dikinî perqeke ez hêvî dikim wê demê tav jî xweş bibe werin em wê tavê xweş jî dilê hev jî tev hev xweş bikin. Ji bo wê ez dibêm careke din Festîvala Kurdên Anatoliya Navîn di pêşengtiyê Pekanê de li hemû Kurda pîroz dikim. Gelek spas ez we hurdî her siyê jî pir pir spas dikim ji bo tevlêbûna we. Em ê li festîvalê bi coşeke mezin mîlet mal benda we be bi stranê wê xweş, bi dengî wê xweş, bi sekna wê baş em ê bi hev re festîvalekê baş derbas kin. Figen tu dixwazî tiştekî bî kilam milam? Erê ez ê ji we re kilameke dawiyê jî bêm. Ê tamam em xatirî xwe bixwazin o zaman ez xatirî xwe bixwazim. Heval me ser ekranê dînin ma fîgener bimen. Heta programka din, heta bernameyeke din bimînin di xêr xweşiyê de xatirê we. Spas li we re ba giştik destê hev de bigirên her kesik dike gorê xe şixul bike werin cem me. Em we re hev de bibînin. Bijî. Gelek De spas. Aynen spas wisa. gî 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 qîmete hev de bizanin şeva xwedê ser we xweş. Ser te ji xweş be mamoste. Kerem ke fîgen. Dibel minarê li minawarê Di ser keke min ra bû alîgarî Reşî tarî Eke ka dikur ke peçkî peyê Bikarî Bûke bi dikur gava bi tenemane Li ber vî diwarî E banî banî Keka banî Keka çime mala Nîvanî Ez zarokê te hatine ber peşa min. Gakane te çima bave me bixe rananî. Dibe haye haye keka haye. Her parçekî kekî min î derke maye Gunda ve ezê ve venge Giran dîne Cajara bi ser keke min da Wî xelyaye Xan qurbano, xan qurbano.